Dayê welat şirîn e, sûndxwarî me. Hindî mabim ser dinê gel milletî me. Dayê welat şirîn e, sûndxwarî me. Hindî mabim ser dinê gel milletî me. Eger derab bixwazî, dayê xwezgê şerî me, dayê xwezgê şerî me, xwezgê şerî me. Dayê welat şirîn e, babo welat şirîn e, dayê welat şirîn e, welat şirîn e. Ders û xwîn pelgêre dabî te yadgar. Nîşa kurêt min biden daw biken kar. Ders û xwîn pelgêre dabî te yadgar. Nîşa kurêt me biden daw biken. Ev pêşangeha te vekirin ji lê Sendîka Hunermendên Kurdistanê bo 36 hunermendên bajarê Duhokê. Em xwe xwe pêxweşhal bînîn ku berdewam piştevanî bo bizava hunerê şêwekarî tê kirin. Vê pêşangehê de me bi sê tabloya beşdariya tê de kirî. Tabloyê min jî hunerê her çend xwe vedgirîtin. Babetên min babetê tecrîdî ye. Ew jî yek ji kevalet min esman û avekin ew her du esman û xwe gaşî bijim çi bît ew kesî li beramber min girtî tê neyên te der ev esman û avin bes ez wek hunermendek bijim ev ev ava ew esman e yet min in. Ev her du tabloyê beramberî min jî li pişt min diristayî siruştî bi xwe vedgirîtin. Belçe bi şêwekê hevçerx şêwekê hedîs. Dayê welat şirîn e, sûndxwarî me. Hindî mabim ser dinê gel milletî me. Dayê welat şirîn e, sûndxwarî me. Hindî mabim ser dinê gel milletî Pîroz bîtin li bajarê Duhokê taybet û li Kurdistanê bi giştî borîna 21 sala ser serhildana bajarê Duhokê. Ev rike ji wek rêveberiya hunerê musîqê ku ez jî rêveberî jî yek ji wan endama bû lijneya bilind da ku bo gêrana vê ahengê pê helkeftê û ji aliyê dengî û musîqê û stranbêja ve her wisa ji aliyên xemlandinê ve bo pistoyê me ve hat bo wergirtin. Ev rike jî sê grûpên hunerê millî Rubad û Şarya û Kildan di pişikdariyê tê da ken her wisa Astîka Qadir ku yek stranbêjin here kevirên Êrîvanê xudana strana welatê me Kurdistan e û ev rike dê ew jî pişikdariyê bi du strana digel me de ket û çend hozan jî dêne xwendin ji me çend hozanvanên bajarê Duhokê mezin be. Ez Aslika Qadir, navê min û navê bavê min. Ew stran 1964 de hatiye gotin. Ez o çaxê 17 salî bûm. Peyvê wê Enwer Mayî, avazê wê jî Ferxî Bimernî. Welatê me Kurdistan e. Cî meskenê me Kurdan e. Gelek bi dil weş. Gelek kêfxweş bûm. Belku gerekê em niha qîmeteke mezin bidine azadiyê. Azadî, azadî binire wekî em bin dest bûne niha me ev tişt bikira. Loma jî ez dibêjim azadî gelek xweş e. Malê dinyayê, malê dinyayê merî nikare bi sehetek jiyan azadiyê re biguhêre. Azadî tiştekî gelek xweş e. Ez serkeftineke mezin dixwazim wan re. Ez dixwazim wekî gişt yek bin, dutîretî nav wan de tune be. Wek famîlekî bin ber ku em Kurd ji dayikek û bawîkekê ne bavê me yek e, dayika me Kurdistan yek e û yek hinekî kêmasî be malbatekê de cure cure zar çêdibin. Îsa jî dewletê de welat de cure cure merî çêdibin. Lê ya muhîm ew e Wekî şer û dûtûretî nekeve nav miletê me û pêşî bifikirin ka çi ye ku we me nêzîkî hev dike. Ay ji vê ser vê yekê bifikirin. Rastî helkeft û bîreweriyên Adarê di dîroka gelê Kurd de zor in. Evan helkeft û bîreweriyên herê ez li gişt xelkê Kurdistanê pîroz dikim yek yeke we taybetî xelkê Duhokê bi kur û kiç û pîr û cehêl û hemiya pêk ve. Bi rastî em weko tîpa hunerê milî di vê mehê de yanî çi bêjim bizav û çalakiyê di me zor dibin. Yanî pêş wexit mehekê du meha em berheviya xwe werdiînin ku em dizanîn çunke helkê meha bîreweriyan e. Em zanîn dê karê me hevî deve lewma em haziriyê wergirîne ve dihî em li bajêrê Hewlêrê bi helkefta rizgarbûna bajêrê Hewlêrê Hewlêra paytext em beşdar bûn di fîstîvala wana de. Bi rastî jî fîstîvaleke yekcar mezin bû yanî çendîn aliya beşdarî kiribû wekû hunerê milî we we dîsan çendîn grûpên muzîkê beşdar bûn we dîsan çendîn hevalên şêwekarî hunermendên şêwekar beşdarî vê fîstîvalê bûne ve. Çê bêjin fîstîvaleke nîvdewletî ya seranserî bû em jî wekû Duhok beşdar bûne ve. Cihê xweşhaliyê ev rike ku tiştê cêwaz ku gelek fîstîvalan li Hewlêrê û Silêmaniyê me beşdarî kiriye bes tiştê cêwaz ev rike ew bû dibîtin di hizira hunermend û yan jî xelkê Hewlêrê de Duhok di van barên hunerî de nexwesma barê hunerê milî mumkine pîçekê lawaz dibîne ve piştî me du tablo pêşkêş kirîn û we me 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 dibêjin me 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 cew û we teqsê fîstîvalê dît wekû xelk û îstîabeka ya jî wergirtineka yekcar baş bûye ve ew di rûyekî de we di rûyekî de wekû hunermend jî dîsan îstîcabeka geleka baş bû we dîsan xweşhalî ve bi rastî jî demê tîpa Hewlêrê hatiye ser bêjim serdepê şaniyê û tabloyên xwe pêşkêş kirîn bi hemaseka yekcar gerim heza me ew bû em wekû tîpa Ribada Hunerî pişka hunerê milî li Duhokê heza me ew bû me gotî ku çardê jî roja rizgarbûna bajêrê Duhokê em jî bi wê hemasê bi wê xweşiyê bi wê keyfê em jî beşdarî ahenga bajêrê xwe bibîne ve xweşhalî ve ev rûke em beşdar bûn û bi germî di vê yekê de û ev rûke jî anahiya xwe dê piştî çendeka dî de tabloyekê pêşkêş kem hîvî dikem bibîte cihê razamendiya vî xelkî û zor spas.